135 civîn li ser asta Şehbayê dihat lidarxistin. Her wiha di 45 civînan de ser astê kantonê hazir bû. Sê perwerde ji jinê re ya vekirî li Til Rifet, Ehdas, Til Rah hat vekirin. Cejna Pêxûnê Çarşema Sor û Rojên Îzdoa hat pîrozkirin. Niha qirkirinekî hem di milê siyasî de li ser me ye hem di milê çandî de. Eyşe Cahîn, Saad Husnu, Emîra Sîdu, Barîn, Şêrîn, Fille, Zeynep, Cîhan, Sîtra. Ev nav li pîşê we hene. Hema ecale nekin destê xwe rakin. Baş bifikirin û îxtiyarê baş bikin. Mafê we heye her kesek ji we pênc carê destê xwe rakin. دراسة محادثة إنجليزي. Na min berê kar nekiriye. Dihesibînin, em em sî nav de hesab nakin. Gor teselsulê wê ê ku yanî derketine Saad Husnu. Xile, xile. Komîteyekê û wekû ciwanekî ji ber ku dengê zînetê babet derxist vê derê em serkeftinê jê dixwazin. Bes ev her pênc hevalê dî ê niha gotinê xwe bidin sozê xwe bidin. Dadmendeyê civakê tê bikuşin. Soz didim, soz didim, soz didim. Soz didim, soz didim, soz didim.